Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Em êşta mezintirîn şertê nivêjê ku paqijî ye. Me sê babetê dimayîn ku ev babete jî her sê girêdayî ne bi jinka be. Ew jî babetê îstîhade û ade û çelik. Di me van her sê babeta jî bêjîtin. Gotî ji leşê jinê sê curê dixînê derdikevin. Yanî meqsed pê ewretê wê sê curê dixînê jê derdikevin. Lazim e jinik evî babetî de şaraza bîtin çika girêdar nivê jê be. Ka ev her sê xîne çi ne, kengî tên, heger hatin çil ser wacib dibît, çil ser heram dibîtin. Divêt ev babeta mirov bizanîtin. Gotî ev her sê xînê tenê yek ji wan a bênê xîna îstîhadê. Xîna îstîhadê ku kurdî bênê nazîf. Xîneka dîya heyk bênê xîna adê ku ev ew ew heyvê carekê têtin û ma wê şeş heft roja dimînîtin. Û îstîhada ew ya berdewam e. Bes xîna adê heyvê carekê ye û şeş heft rojeka têtin. Û xîna sêyê dibênê çilik bi kurdî. Nîfas dibênê bi erebî. Ev xînaya jî piştî jinkê biçîkek dibîtin bo ma wê heta çil roja bara pitir ev xîn û ev pîsatiye jinkê derdikeve piştî biçîkbûnê heta bo ma wê çil roja teqrîben. Ji ewilke dê me behsî îstîhadê kedin an ewa em bêjînê nazîf. Gotî îstîhade çi ye an mustehade ew jinka îstîhadê de çawa ye halê wê? Gotî ew jine ya berdewam xînê dibînîtin eger xûne li demê ji vanê wê jî bît yanî ne di adê jî de bîtin. Ev jinka henê eva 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 mustehade an eva di îstîhadê de ev jinke berdewam xînê dibînîtin. Berdewam xîn ji ewretê wê leşê wê derdikevîtin. Mistemir xînê dibînî. Ji dibêne vî haletî îstîhade. Ev jinka henê evel rojên xwe evel rojên jivanê xwe dêya pê nivêj bîtin û rojên dî ew wekî wê jinê ya paqij. Yanî ew jinka dikevî der îstîhadê de eva berdewam xînê dibînît. Eger wextê ada wê hat wextê ada wê hat di van di vî wextê henê de di vî wextê henê de ev jinka he dê nivêja hêlît û dê rojiya hêlîtin û dê bênivêj bîtin. Eger wextê ada wê hat. Eger wextê ada wê xilas, ev şeş heft roja xilas û mistamiriya xînê dibînî dimane, gotî dê şînwarê xîna xwe şût û bo her nivêjekê dê dest nivêjekê girîtin. Û bo her nivêjekê dest nivêjekê dê girîtin. Îden îstîhada ew xîne ewa berdewam jinkê têtin ne di wextê ada wê de ye û eger bi wextê ada wê wan şeş heft roja bi tinê dê nivêja û rojiya û ew sê ser heram dê hêlîtin wekî dî rojê dî dibîn te li wêrê jinkeka paqij û hemî tişt bo vê jinkê dirust in. Hemî tişt bo vê jinkê dirust in. Çi tişt ser jinka di îstîhadê de heram nînin. Çiko bo çî? Nazîf e. Nazîf e bo çê bî. Çi tişt ser vê jinkê heram nînin. Bes tiştekê heye. Ew jî çi gotî? Gotî bo her nivêjekê Dî destnivêjekê girîtin. Û lazim e ev destnivêjaya kengî bît piştî bûna wextê nivêjê. Yanî bang bête dan, şinî destnivêja xwe dê şûtin bo nivêjê. Wekî dersê çûyî ji da me xwendî, sunet e bo vê jinkê ku her nivêjekê serê xwe bişût. Yan jî nivêja nîvro û îvarî serê xwe bişût, mexreb û eyşa serê xwe bişût, spêdê serê xwe bişût. Bes ew sunet bû. Emma destnivêj wacib e. Divêt bo her nivêjekê piştî dibîte wextê bangî dest nivêjekê bişûtin da pişêt nivêjê xwe biketin. Ema wekî dî hemî tişt bo diristên rojiya dê girît, Quranê xînî, dest xwe keta Quranê, çite mizgeftê, hemî tişt bo vê jinkê dirist. Ev ey ji ber hedîsa Ayşayê ew Buxarî û Muslim jê rîwayet dikin dibêjin, Jinkeka de Ayşa dibêjît jinkeka de dev Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem ku navê wê Fatîma kiça Ebî Hubeyşî bû, Gotê, Ey Pêxemberê Xwedê, ez jinkek im, ez hemî gava xînê dibînim. Ahe, ev ew halet e. Û ez tu cara paqij jî nabim. Gotê, Erê ez nivêja nekem, yanî nivêja ma nehêlim. Îna Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem gotê, La, innema zalike irqun. Gotê, Ne, çawa dê nivêja hêlî? Gotê, Nê, hema ev ev tenê rehek e. Rehek e ji ber vê reha henê xîn têtin. Weleyse biheydin, ev e ne ade ye. Feîza eqbelet heydatuki fede'is salate. Ve îza edbaret fexsilî ankî deme thumme sallî. Gotî eve ne ade ye. Eve ji ber rehekê, nesaxiyekê ev xîna he derdikevîtin. Gotî eger wextê ada te hat, nivêjo pêle, nivêjo neke. Bes eger wextê ada te xilas, bila tu her vê xînî bînî. Tu dê çi key? Tu dê xînê û eferê di wê û cihê di wê şoy û dê nivêjê di xwe key. Û dê nivêjê di xwe key. Mena piştî ji adê xilas bîtin, dê serê xwe şot ew jî ji ber çi? Çimku ji adê xilas bû mane û ev ser şine wacib e. Ema wekî dî ya paqij e û dê nivêjê di xwe ke. Lawa di mayika hedîsê Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem gotê, Thumme tewaddaî li kulli salatîn. Paşî bo her nivêjekê destnivêjekê bişû. Bo her nivêjekê destnivêjekê bişû. Heta wextê te diêt. Yanî heta carek wî tu dikevî adil be. Îzen kurtî îstîhade xînek e. Jinkê derdikevîtin. Berdewam ev xîna ez jinkê derdikevîtin. Çi tişt ser vê jinka henê di heram nînin. Çi tişt ser wê di heram nînin. Tenê eger ketet ada xwe de, di evî wextî de ew ji ber adê, nivêja û rojiya û her tiştekî li ser heram dihêlîtin û eger xilas bû ada wê, di carekê serê xwe şotin, çimkî xilas bû ji adê dê serê xwe şot wacib e û piştî hingî ev jinkahenê dîsa dimîn teve paqiş bila berdewam xînê bînî çimkî nazîf e, bes me gotî ev jinkahenê ferz e divêt wacib e li ser wê bo her nivêjekê destnivêjekê bişot piştî wextê nivêjê dihêtin û sinet e bo wê her nivêjekê serê xwe bişotin. Ev e îstîhade. Nazîf. Xîna duwê gotî heyb. Em dibêjinê ade jî. Ade. Kurdî jî em we dibênê ade. An dibênê jivanê heyvane. Ade yan heyd yan jivanê heyvane çi tişt e? Gotî ev e ew xîne ya jin dibînîtin. Ev e ne ji ber ya haletê berînûk e, ne îstîhada e, ne. Ne ji ber çi nesaxiyan e. Û ne ji ber bûna biçîkî jî ke. Pa hema ev e Xwedê Teala ya danay bo kiçit benî Ademî. Hemî heyva carekê bo mawê şeş heft roja ev jinkahe xînê dibînîtin, yanî derdikevî ji leşê wê û dibêne vî haletê henê ade. Bo çî ade? Çikî dubare dibîte ve hemî heyva. E û ev xîna henê bo cara êkê ji layê jinkê ve nîşana balixbûna wê ye. Ka çawa bara pitir nîşana zalamî ew e, wextê di xewnê de bînîtin û Ava wî derdikevît mane, ev e mezlûmî nîşana balabûna zalamî ye. Jinkê jî wext êkem car ev xîna hedît ya adê, ev e nîşana balabûna wê ye ku ev kiçikahenê ya balix bûyî. Baş e. Gotî ev xîna he çend roja dimînîtin. Gotî destnîşankirina kêmî û gelekiyê de çi delîlê hosanîn in ku bi me diyar kin ka bizabit çend roj in. Baş e. Û ew feraxa di navbeyna van bênivêjiyê jî de ka çend e dîsa çi delîl nîn in. Yanî çi delîl nîn in ku got bît pênc roj in, şeş roj in, heft roj in çi delîl nîn in. Û çi delîl jî nîn in got bît navbeyna van her du bênivêjiya de ka jinik 20 roja, 22 roja, 23 roja dimîte paqij dîsa ve çi delîl nîn in. Belku her jinek dê lîv haletê xwe zarît. Îhtîmal e bes bara pitir bara pitir şeş heft roja jinik evê xînê dibînît şeş heft roja. Ê ka hey şeşa bîndî, ê ka hey pênca, ê ka hey hefta, ê ka hey heşta. Ev e ne şert e. Wîn te li ser xînê yanî eleqeta bi xînê ve hey. Çend roja dît hinde gava paqij bû bi serê xwe şût. Ev e jî sê haletê heyîn. Ev ê xîna henê. Gotî haletê yekê ew jina xwedan adetekê bine cih bîtin. Gotî ev e dê karî bi adetê xwe kedin. Çawa yanî? Jinkeke wextê xwe dizanît, dizanît kengî xîna wê diêtin û wextê xîna wê diêt wê çi mişkîle nînin, dizanît ev e xîn derket û zanît ev e kete di adê de. Gotî ev jinka he dê boya bi sanehî bîtin, hema wextê xîn dît û wextê di vê xîna henê de dê ew tiştê li ser ferz enî ew tiştê li ser heram dê hemiya terk ket û dê hê dîtin. Wextê xilas jî bû paqij bû dîsa dizanît ev e. Di ev jinka henê serê xwe şûtin û hemî tiştê kuştî hingî bo dirist bine ve. Ev e haletê yekê. Gudî haletê duyê ew jin e eva mişkîle heyî digel xîna xwe. Mişkîle heyî digel xîna xwe. Yanî çawa mişkîle heyî digel jina digel xîna xwe çi ji wextê xwe nizanîtin. Çi ji wextê xwe nizanîtin. Ev e kî jink e? Ev e ew e ewa haletê êkê li dev heyî. Ewa me behs jê kirî ku xîna Nazîfê ye. Ê xîna Nazîfê jî jê derdikevît û xîna adê hat bo şerma madê. Çawa zanî kî kî e? Ev ê mişk ev ê mişkîla heyî digel xîna xwe. Ev e gotî dê li nîşana zavrît. Çunku xîna adê û xîna Nazîfê ne wekî êk e. Ne wekî êk e. Law ev jinka hedê seh kete van xînê tenê. Wextê xîna adê bît zinik jinik pitir vî tiştî zanin û dizanin ku ev xîne kîşke û ev e kîşke. Ji nîşanê tu wê dizanin, berîngê de elamet dev jinkê teyên wextê ev xîna heder dikevît ya adê. Bêje ew jinka di îstîhadê de eva berdewam xînê dibînîtin. Wextê xîna wê ya adê hat, ya dewra heyvane hat, gotî ev jinka henê dê ji rengê dixînê zanîtin. Dê ji rengê dixînê zanîtin. Vêca eger dê sehketê, Eger xîna adê hat, dîsa eve jî şeş-heft rojê dixwe ka çend in, dê rawestîtin tiştê ser wê heram dê xwe jî dide paş. Eger xilas bû wekî me gotî, dê serê xwe şotin û ev xîna dî dê bîte îstîhade. Eve jî dê li nîşanê dixînê zivirîtin. Eve haletê duwê. Gotî haletê sêyê kîşke, gotî ev jinka heş nîşana jî nizanîtin. Her ew jinke ewa xînê berdewam bînîtin û dikefte adê jîk, bes jik ferq nake dixînê dixwe. Xînê xwe jik ferq nake, nizanît kîşik kîşke, nizanît kengî ade ye, kengî îstîhade ye, tiştekî ji nîşanê xwe nizanît. Gotî ev jinka hedê şiketin. Gotî ev jinka henê her heyv, çiku heyvê carekê ye, şeş heft rojan dê hesab ket ade ji dev xwe dê sehketê, dê fizra xwe ewa xwe. Şeş heft rojeka dê bi xwe danî dê bêjît ev şeş heft roje ada min in. Di evan şeş heft roja de Ne nivêja diket, ne rojiya digirît, ew jî seram, ser heram dê xwe jî dede paş. Piştî ew şeş heft rojê dibê bi xwe danên xilas bûn, dê serê xwe şotin û ev wayî dê hesab bîtin îstîhade, dê hesab bîtin nazîf. Ev ew ewa çiş nîşan û ew dixwe nezanîtin. Û hinde ulema dibêjin ev jinka henê dê bû niyasîna xîna xwe an wextê xwe zivrîte kê? Zivrîte deyka xwe, xîşka xwe, xaleta xwe. Dîsa hiketa vana ka wextê di vana çawa ne, çawa nînin, nîşanê di wana çawa ne, çawa nînin, ji ber nîzîkiya wana bi wê di mezhebê de, hinde ulema dibêjin dê zivrî dewan ku ew kengî dikevnê, hema ew jî dê wekî wana ketin. Şeş heft roja ka dê bi xwe danîtin, dê hesab ketin ade, evê dî dê hesab bîtin îstîhade û nazîf. Eger Xwedê hez ke dersa vê dê behsî çilka keyn yan nîfasê keyn û dê behsî wan tişta jî keyn ew ê di heram li ser wê jinka di adê de û di nîfasê de. Ema jinka nazîf bo çê dibîtin wekî me gotî ew ê çi tişt li ser heram nînin bez li bo her nivêjekê destnivêjekê bişûz. Welhemdulîllahî Rabbîl Alemîn.